اللغات الأوروبية مفهوم جديد إنه وليد الثقافة الغربية الحديثة، ظهر في نهاية القرن التاسع عشر، يعني berî nêzîka sedsalî. Semînarek li dar xist li Navenda Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan û Sûriya li bajarê Qamişlo. Di bin navê navê semînarê El-Muteqef El-Kurdî beyna Matraqet El-Mahemat û Sindan El-Teheddiyat. Semînara me li ser çar teweran hat belakirin ew hatibû belakirin. Tewera yekê men huwa yanî el-muteqef men huwa el-muteqef ew el-muteqef kî ye? Di vê xalê de di vê beşê de me danasîna muteqef kir û çilo ev têgih di kultura Fransî de têgeha entelektiyel hat bikaranîn. Dema yanî çîrok dirêj e, dema ew dabitkî Fransî hebû hat hat girtin. Li wê di wê wextê de dawiya sedsaliya nozdan de ev têgeha rewşenbîr ew entelektiyel hat bikaranîn. Paşre me rewşenbîr me danasîn da rewşenbîr kî ye. Dûra beşê rewşenbîran çi ye? Hinek tesnîf hebûn wek a Edward Said ew mufekirê ew rewşenbîrê Filistînî jî wî jî ji ber feylesûfê Îtalî ev ev beş aniye li ser astên rewşenbîran ew beşê wan axiviye. Gelek asan e. A di dua a dilovaniya Xwedê lê bi rewşenbîrê Kurd Celal Zengabadî wî jî li ser beşê rewşenbîra axêrî bû wek dibê Muteqif el-Udwî wî Yek ji cem xwe zêde kiribû jê re bûye El-Muteqef El-Kurdî El-Musteqbelî. Ino lazim mewsûî be yanî ensiklopedya be zanînê wî pir be tim jî xwe bide yanî seqafeta xwe çanda xwe berfireh bike ji bo ka yanî seqafeta kurdî zimanê wê lehcatê wê tiştikî Zanibe zeviyê Kurdistanê, folklorê wê, çand û kelepûra kurdî giştikî zanibe ji bo karibe gavekê vê civaka kurdî pêş ve bixe. Dû re xeleka sisiya ew tewera siya li ser astengiyên rewşenbîrê kurd çi astengî pêşiya wî hene.